Nivîsgeha Serokê Tirkiyeyê doh ragihand ku Serok Recep Tayyip Erdogan di peywendiyeke telefonî de li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin daxwaza avakirina karîdoreke ewlehiya bêkûraniya 30 kîlometrî li ser sînorê Tirkiye û Sûriyeyê kir. Axaftina telefonî ya Erdogan û Putin tê piştî ku Tirkiye û Rûsya du rojan kombûn li Stenbolê pêk anîn û tê de behsa operasyona leşkerî ya plankiriya Tirkiyê li Sûriyeyê kirin. Ji bo bêhtir zanyarî niha peyamnêrên me Eyûb Demîr ji Enqerê û Newroz Reşo ji Bakurê Sûriyeyê bi me re ne. Dema we herduwan jî baş Eyûb, em dizanin ku Tirkiye gelek caran daxwaza karîdoreke wiha kiriye. Çi tiştê nû di vê axaftina Erdogan e doh de heye? Ez bawerim nizam de pirsgirêkeke deng li cem Eyûb heye. Herhal nizanim pirsgirêk ji aliyê Eyûb de yan jî li vê derê li kontrolê em ê hewl bidin çareser bikin lê ez biçim cem Newroz heta ku dengê Eyûb baş dibe. Newroz li wê li aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî li em bibêjin behsa herêma Şehbayê bikin hinek liv û tevgereke hêzên rejîma Sûriyê hene. Çi tiştê nû di vê derbarê de li cem te heye? Belê, ji xwe ne tenê li herêma Şehba, di nav de jî herêma Minbijê. Vê dawiyê zêdebûna hêzdana ji aliyê Firqeya 25ê li deverê çêbûye ku ew jî hêzeke taybet e di nav artêşa rejîma Sûrî û bi piştdana hêzên Rûsî tê naskirin ku fînanseya wê, rahênana vê hêzê ji aliyê hêzên Rûsî ve hatiye kirin di serenserî şerê ku li Sûriyê qewimiye. Gel ev hêzdana ku nû çêbûye û zêdekirina wan li deverê ya taybet Firqeya 25ê di demekê de tê wekî ku te aniye ziman gefên ku êrîşeke bejahî li deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê û deverên dîtir ji Bakurê Sûrî weke Munbic û Kobanê her wekî din Til Rifat ku devereke derbider lê dimînin tên nûkirin. Ev hêzdana ku ji aliyê artêşa rejîma Sûrî li deverê çêbûye cudahiya xwe ji hêzdanên ku beriya vê çêbûnê di encama lihevkirinên sala 2019 de ku ev hêza nû hatiye deverê hêza Firqeya 25ê tê naskirin ku hêzeke taybet e. Erkên wê ne tenê erkên leşkerî yên bejehî ne, ew bi piştdana hêzeke leşkerî li tinişta wê jî bi piştdana zêdebûna gelek erebeyên zirxî, herwiha tang, herwiha topavêjan li deverê bi cih bûne. Ev taybet ji bo herêma Minbijê behsa vê yekê dikim. Lê heger em behsa devera Şehbayê bikin, tevî ku nexşeya leşkerî li deverê tu guhertinekî nû lê çênebûye, lê bi xwe dever di bakurê Helebê de ye ku rewşeke leşkerî û wekî ku me aniye ziman gef li hin deverên vê herêmê tê xwarin di nav de jî Til Rifat. Til Rifat devera ku derbider lê derbiderên Efrînî lê dimînin û li tinişta hebûna hêzên Kurdî li deverê, hêzên Rûsî jî hene, hêzên bi ser hikûmeta Sûrî ve hene û her wekî din milîsên bi ser Îranê û hêzên Herhal Newroz ev liv û tevgerên em bêjin hêzên rejîmê li aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hene. Di berî çend rojan behsa wê yekê bû ku rejîm hin hêzan dişîne aliyê bajarê Kobaniyê jî. Ez ê vegerim cem te. Eyûb dengê te çêbûye ez bawerim li kontrolê ji min re dibêjin. Min dixwest vê pirsê bikim yanî Recep Tayyip Erdogan di axaftina xwe ya doh li gel Putin de çi tiştên nû pêşkêş kir eger em bidin ber çavan ku berê daxwaza wê korîdorê dike. Salih ji xwe 8 û 9ê vê mehê de li Stenbolê civînek çêbû. Rayedarên Rûsyayê û yê Tirkiyê li wê derê civiyan. Hema piştî vê civînê jî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li gel Putin hevdîtin çêkir. Dikarim bêjim ku hema hema li ser heman nefsê tiştan qise kirin. Vana çi bûn? Korîdora xurek taybet ser hatiye sekinandin. Dîsa mesela Sûriyeyê û di aliyê din de jî operasyonên Tirkiyê ku li bakurê Sûriyeyê çi be çi nebe li ser van hatine sekinandin. Li vê derê Erdogan li gel Putin behsa tiştekî din jî kiriye. Ew jî di sala 2019an de li Soçî navbera Rûsyayê û Tirkiyê de peymanek hatibû çêkirin. Di wê peymanê de hatibû diyarkirin ku Tirkiye daxwazê Tirkiye hebû hêzên YPG an jî Kurdan ji sînorên Tirkiyê 30 kîlometre dûr biçin. Erdogan li gel Putin behsa viya jî kiriye û di aliyê din de jî em dizanin ku li gorî hin kulîsên Enqereyê jî. Dîsa behsa operasyona jî hatiye kirin. Lê di vê derê de Rûsya rastî hinekê xwe aliyên operasyonê de dûr dixîne. Baş e Eyûb, em eger em bidin ber çavan ku berê Tirkiyê bi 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 zarekî tundtir diaxivî, digot em guh nadin kesekî, em ewlehiya xwe diparêzin û em ê operasyoneke wiha bi rê ve bibin, em ê wê korîdorî dirust bikin, ava bikin. Anha eger em bidin ber çavan ku ew bang li Rûsya dike ji bo avakirina vê yekê. Yanî medya Tirkiyê vê derbarê de behsa wê yekê dike ku renge ew em bibêjin tundbûna helwesta Tirkiyê hinekî nermtir bûye. Salih wek gotina te hima dikarim ez jî nefsî tiştan bibêjim. Yanî çend roj berê hima digotin ku yekser em ê operasyon bikin, em ê sinor derbas bibin, em ê vê derê dagir bikin. Rastî gelek tiştên wisa tund û tundrav behs dikirin. Lê piştî ku helwesta Amerîka û Rûsyayê di vî warî de derket pêş, ji bo ku daxwazê wan jî ew bû ku operasyonek li Sûriyê heke bibe wê aramiya wê derê xira bike. Piştî viya em em me dît ku hinekê di vê tansiyona Tirkiyeyê de daketinek çêbû. Yanî hima ma dikarim bêjim ku li kuye di rojevê de van rojan de hima ma diyar jî nabe. Lê dîsa jî Tirkiye daxwazê wî di vî warî de em dizanin ku her kate ye li bera li gel Rûsyayê jî rastî vana hatine qisekirin. Belê, Newroz xelkê derbider yanî derbiderên Efrînê li kampên Şehbayê em dizanin ku yanî rejîm ji alîkiyê de fişarê dide wê herêmê yanî hêzên xwe li wan herêman hene wek te got Rûsan hene ji aliyê din de Tirkiye jî yanî di navbera van gefan de Xelkê derbider behsa çi dikin, berê wan li ku ye eger hat û sînaryokî guhertinê li herêmê çêbû? Belê ji xwe ji ber va pêşhateyên leşkerî jî û yên siyasî jî yên ku herî metirsîdar rewşa wan were guhertin ew derbider bixwin û di nav de derbiderên Efrînî ku ne tenê ji vê em bêjin gefên dawî metirsiyên wan hene her wekî din bijareyên wê ku pir kêm bûne li tinişta vê yekê jî dorpêça rejîma Sûriyê ser deverê Gelek şopîner jî vê yekê analîz dikin Kekê Salih dibe ku hem wextiya van gefên ku li ser herêmê tên kirin û hem dorpêça ku li ser bi derbideran hatiye sepandin di çend hefteyên borî de ku di encamê de jiyana wan î zehmet hîn zehmettir bûye, hemû pêdiviyên jiyanê yên sereke tune ne, nayên dîtin, ji derman bigire ta xwarin êdî rewşa xwarinê êdî dikeve xeteriyekî ku heger ev dorpêç berdewam bike. Ji ber vê yekê şopîner dibînin ku eger heye ev hemwextiya van gefan nûkirina wê her wekî din dorpêça rejîma Sûrî di bin wê yekê de be ku weke fişareke siyasî li beremberî hêzên li ser erdê hêzên Kurdî û her wekî din rêveberiya xweser ku hîn dayînên xwe yî siyasî li erdê yan jî ev daxwazên Tirkiyê çi yên siyasî be çi yên ku encamdana êrişekê be bi vê yekan pêk bîne. Helbet bijareyên derbideran em dikarin bêjin tune ne ji ber ku ew li vê dever ji pênc salan de li benda vegerê ne ku ew dibînin ev fişar û ev gefên herî dawiyê tê wateya ku dûrxistina wan ji devera Efrînê ji ber ku cihê ku ew lê dimînin tenê çend kîlometreyan ji Efrînê bi dûr e an ku ez bêjim Eger guhertinek jî çêbe Newroz wek dibe cihekî din jî wê wê nebe yanî wê bo wan gelekî zehmet be ne bi bakur de dikarin biçin ne bi başûr de û ne jî dikarin vegerin Efrînê rast e bijarên wan gelek zehmet in. Eyûb eger tu bi gelekî bi kurtî bersiva min bidî yanî em dizanin ku Rûsya û Amerîka diyar e li Sûriyê bi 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 yanî hevrê ne li gel dijberiya operasyoneke leşkerî ya Tirkiyê. Tu dibê di vê derbarê de wê operasyon nebe yan jî ew hest li Tirkiyê çawa ye? Gelo dibe ku rêkeftinek di navbêna van welatan de çêbe, Amerîka, Rûsya û Tirkiyê li dor korîdoreke ewlehiyê li wir? Salih ji xwe tansiyona Tirkiyê yanê ji aliyê operasyonê de piştî daxuyaniyê Rûsyayê û Amerîkayê rastî hinekê sist bû. Ana jî gava em temaşe dikin di wek rengekî operasyonê diyar nabe. Di aliyê din de jî ez tiştekî din jî bêjim êdî Tirkiye jî hêdî hêdî kete nav xeta hilbijartinê. Serokkomarê Tirkiyê duh daxuyanî da got ku ez ê cara dawî Ji we deng bixwazim, cara dawî bixwazim careka din bibim serokkomar, herî dawî daxwazeka wisa çêbû, dibe ku ji vî şindatir hilbijartin derkevin pêş. Belê Eyûb Demîr peyamnêrê me ji Enqereyê û Newroz Reşo ji Bakurê Sûriyeyê spas ji bo van zanyariyên we. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە.